Çimen re nameyekê binivîse bila di nav de rondikên çavên te hebin. Ez ê bi rondikên te re biaxivim. Ew ê ji min re êşên hesretên te bibêjin. Ez ê her roj rondikekê vexwim, êşên xwe hesretên xwe ji bîr bikim. Ji min re nameyekê binivîse bila di nav de porên tên jêkirî hebin. Ez ê porê te belav bikim bi bayê sibehê, biçim ku derê bêhna porê te wê bi min re be. Ez ê bi bêhna te dilê xweşa bikim. Ji min re nameyekê binivîse bila di nav de desmalek hebe. Wê desmalê li bedena xwe ya nazîm bigerîn. Ez ê her şev di bedena xwe de tehîs bikim. Ez ê bi desmala te ve xwe ji nû ve biafirînim. Ji min re nameyekê binivîse bila di nav de çavên te yên melûl, destên te yên piçûk, lêvên tenî agirî hebin. Bila di nav de êşên te, hesretên te, hezkirinên te hebin. Ji min re nameyekê binivîse bila di nav de tev tu hebî. Ez ê her û herê te bixwînim, te bibînim, te hîs bikim.